Wezareta Daristan û Çandiniya Tirkiyê ji bo hin deverên Dêrsimê bo kuştina pezkûviyan tender vekir. Wezaret rê li ber kuştina pezkûviyan vedike ku kesên bixwazin dikarin berember pereyên îhaleyê nêçirê pezkûviyan bikin. Îhaleya Wezareta Daristanan li ser torên civakî rastê rexneyan hat. Serokwezîrê berê û Serokê Partiya Dahatû Ehmed Davutoglu biryara wezaretê rexne kir û got divê kes ziyanê nede xwediyên rasteqînî yên sirûştê. Elîcan Unlu parlamenterê HDP'ê yê Dêrsimê daxwaza betalkirina îhaleya Wezareta Daristanan kir. Unlu got bi belgeyên cîhanî jî pesend bûye pezkûvî bi tunebûnê re rû bi rû ne ku xelkê navçeyê jî van ajelan wek dewarên Xizirê pîroz dizane. Dide xuyakirin neyarên çand û bawerî û ziman û sirişta kurdan vê carê jî ajelên pîroz kirine armanc. Ne tenê aramî û aştiya welat xistine metirsiyê, di heman demê de dîrok û siruşt jî tune dike ku Heskîfa 12,000 salan xistine bin avê û Munzur û Cûdî jî rojane dişewitînin. Par jî bi îhaleyeke geştiyariyê bo nêçirê ji welatên cuda hinek geştiyar li çiyayên Dêrsimê nêçirê pezkûviyan kiribûn. Li ser nerazîbûna xelkê nêçir hatibû rawestandin. Parlamenter didin zanîn desthilat bi çavê pare li her tiştê dinêre û guh nade siruşt û çand û bawermendiyan. Taybet li Kurdistanê jî bo binpêkirin û tunekirinê gavên ji dil davêje ku çanda 10,000 salan xistine bin bendavan û siruşt têk daye û welatî derbeder kirine.